Têkiliya hunera hevça ne tenê bi eşyayên hazirên duşanpre heye. Her wiha eşyayên ku sürrealîstan keşf kirine û di berhemên xwe de gelek caran bikaranîne, roja îro jî di hunera hevçax de gelek caran tên dîtin. Eşyayên hazir bê taybetî ne û encamên berhemhênaniya endüstriyel in. Lê eşyayên keşfkirî bi awayekî tesadüfî ji bo nirxeke estêtîk têne hilbijartin. Pêşengê sürrealîstan, hunermendê Fransî Breton dibêje ku ji bo peydakirina wan eşyayan gelek caran diçe bazara eşyayên kevin. Eşyayên demode, şikestî, kevin û nadîde li wê bazarê peyda dibe. Li ser tesadüfiya keşfkirina eşyayekê, hunermendên sürrealîst feyzeyê ji helbesteke L'Entremont werdigirin. L'Entremont behsa maseyekê neştergeriyê dike. û dibêje ku ne pêkane maşîna durûnê û sêwanek bi awayekî tesadüfî rastî hev bên. Hunermendên wek Breton dikin ku eşyayên bi vî rengî bi mekanên wisa ecêb rastî hev bên. Her wiha lêkolîneke li ser wateya psikolojîk, dîrokî û estêtîka wan eşyayan dikin. Hunermendên wisa balê dikişin ser eşyayên rojane yê însanan û dixwazin ew eşya bi nêrîneke cuda bên dîtin. Gelek caran em dibînin ku ev eşya di berhemên hunera hevçax de cih digirin. Dema wan eşyayan bi nêrîneke cuda kombîne dikin û bi awayekî nû pêşkêşî me dikin, kêfa hunermendan xweş dibe. Di berhema Volkan Aslan de em dibînin ku maşîna qîmeyê bûye tiştekî din û ji xênî karê perçekirina goşt bi kêrî karekî cuda tê. Maşîna qîmeyê di vê berhemê de li şûna goşt lempeyeke neon perçe dike. Her wiha di berhema hunermendê Pierre Sorîn de jî tiştekî sêr li ser plaqekî diqewime. Hin hunermend jiyana xwe ya rojane bi rêya van berheman nîşanê me didin. Wek berhema hunermendê İngiliz Tracy Emin. Texta razanê ya Emin di vê berhemê de her wekî xwe li ber çavê me ye. Yek ji wan hunermendan jî daîmin herstê İngiliz e. û di berhemên wî de em gelek caran rastî eşyayên keşfkirî tên. Hearst galeriyê wek dermanxaneyekê dîzayn dike. Eşyayan di refan de bi cih dike û ew eşya li wê derê ji wesfên xwe yên rojane dûr dikevin. Hunermend fotografên zerbûyî yên kevin û xebatên arşîvê keşf dikin û çîrokên wan ên seyr me matmayî dihêlin. Pirsa sereke ya hunerê berê ev bû. Em ê çawa tiştekî nû biafirînin. Lê niha ev pirs guherî ye. Em ê çawa bi materyalên heyî tiştên nû pêk bînin. Roja îro hunermendên ku li pey bersiva vê pirsê ne, ji eşyayên keşfkirî wateyên ecêb peyda dikin û tesadüfên di navbera wan de dibînin. Hunermendê ciwan Deniz Aktaş jî yek ji wan kesan e ku çîrokên wisa digere. Deniz Aktaş sala 1987 de li Diyarbekirê hatiye dinyayê. Berhemên wî gelek warên cuda yên hunerê digîne hev. Heta niha berhemên wî li fuara Contemporary İstanbul, Bienala Mêrdînê, Bienala Çanakkale'yê, Cerm Modern û Mahmud Art Projectê di pêşengehan de cih girtine. Hunera hevçax guh dide diyalog û ragihandinê. Cana berhemên wisa tên pêşkeşkirin ku sînor û hiyerarşiyên di navbera hunermend û bîneran de ji holê radibin. Eyn wekî berhemên hunermendê taybetî Rikrit Travanîja. Ev hunermend li galerî û müzeyan xwarinê dipêje û pêşkeşî bîner û hunerdostan dike. Cana jî bînerên pêşengehê bi xwe xwarinên dipêjin û li wê derê bi hev re dixwin. Ev xebat û berhem ji bo bîner û hunerdostan dibe mekanê hevnasîn û diyalogê.
Tecrübeya dîtina berhemê dibe karê hunerî bixwe. Deniz Aktaşî piştî xebatekê wisa hunera hevçax nas dike. Derbek poş ser, 6 ser yo aktif yo sanat kırılmaya be. Ve müvereşin me klasik eğitim lisede beynen ama teberit, sergit, galerit yona zova maravatin, video vatin, fotoğraf vatin, enstalasyon vatin, me enstalasyon hayat kod me 6 ser poş ser çıran mı family kerdin. Maravatin ki fontana üst, fontana kum. Hala hala, fontana. Fontana tuval dırnağı. Ay maravatin en sanat. Maleviç, tuval beyaz. Yo rind beyaz dırma var ker tuval ser. Senin var. Leonardo da Vinci mazonayn, Rembrandt mazonayn, Caravaggio mazonayn. Ma çünkü mektepte klasik eğitim resim seni var ben ama seni var mani bondar ben. Az herhalde lise sonu yo sergi ben. Sanatçıya ben herhalde de sere verme nomaya bondar ben. Maşe sergi miyont, sergi miyont derbek meşhur pilav öst, Karacadağ pilavı. Mavatim. Ay Karacadağ pilavı sergi mekanıt mar yotas miyont mar vatim bur. Ama yani hotsay yani şeyse ya ama ay zaman mektebde ama orta lise 3 diyor lajek senin pilavı yum tas diyor pilav maravatin sanat. Maayvert ay kade şepe maravatin in şmavert in sanat eseri. Senin yani masinema yo yemek beni ay sanat eseri. Ma en sonra ma kupersen demek ki algı sadece resimliyor. Yani sadece resime pey yönet zost. Yani sadece fikir. Düşünce yani masamat yo çi maravatin. Deniz Aktaş di berhemên xwe de video, enstelasyon û gelek rêbazên din bikardîne. Wekî berhema Şener Özmen a bi navê Welatê Tuneyê rêyeke digere ku tixûban derbas bike. Ji bo vê jî fikrên nû peyda dike. Van fikran carna li ser lîstikên zarokan diceribîne. û bi van lîstikan jî sînorên dewletan dike sembolên bêçûnê û beredayî. Carna jî sînor dibin akseswar ji bo lingên însanên ku dixwazin ji wan sînoran derbas bibin. Ji bo Deniz Aktaş, şikandina tixûban û derbasbûna ji ser sînoran lîstika zarokan e. Me farklı disiplinler miyont. Hiç çerhap mektebe pey, üniversite hayatımda pey. Hiç çerhap poşaf me farklı disiplin medyum gure kerdim. An listika miskar, listika mizmar miyo gure kerdim. Ay Türkiye miyont yo sıkıntı mı sınır kavramı maravatin. En seni var yo be. Listika mizmar yo çi maravatin. Listika mizmar ma ay bölge miyont ma yo oyun kay kerdin. Tahta miyo mizmar ma daim pro. Ama yo kararere yo perere kaybinin. Ma yo zavatin. Demek ki yani ma seni var anlıyor. Ma mı gure en Türkiye'de yo sıkıntı ay sınırı miyont. Türkiye'de hem perere hem farklı cam miyont yo gure kaybin. Ay seni var kaybin. Ay ma oyunu gade kay kerdin. En oyunuz gaderere kaybin. Pereronayn Yocat Kaleybin, ay Kalemiyon, ay Perekotin, Şin Bakura Kurdistan. Bakura Kurdistan olmayın İstanbul, İstanbul olmayın Ankara. Sürekli en oyun kaybin. En yok gurayım. En va başa kerdin. Yona çikerdin. Yona çalışmayın mı? Rubik küp mavatin, Rubik küp. Rubik küp ma kay kerdin. Ay Rubik küp vert başa kerdin ama sürekli ona ser verniyor olmayın. Sürekli sıkıntı binayet. Ay ona say verin ne olmayın. Ay verin des kişiye belki yok kişiye say verin yerdin. Ay miyon sınırı ma Türkiye sınır mı sere Rubik küpümü ser çizmiş kerdim. En yo farklı da. Demek sınır ma sürekli değişmiş bin. Yo zor maravatin. Ay Rubik küpülere yo gada kay kerdin. Yo orat sürekli yo caşin. Derbek yona caşin. Oraya yo ca omen yona ca. Demek ki Türkiye'de yo zor maravatin. Demek ki sınır mara hand önemli nib. En yo çalışmayı bib. Hirinci çalışmayı en rind az has kerdin yo çalışmayı sürekli ma solu paykin. En sol ma yo çivatin. Örneğin ranting yakın ders serbi hayat mara vereceğim. Ama önemli yo sol. Sol
resim var Süleyman Mona. Derbeket sürekli faili meçhulü insanın merdin. Ama sürekli serin gazete virkerdin ben de sol monayın. Az sol rana sürekli hayatmat se dikenlere ronuştin. Benim mava az yo mediumlere yo gura bukur. Mava senin gura seni va bukur. Demek ki toplum miyont, herkes miyont. Hem ceniyo hem cormido gade. Enma solun piser ay solun dikenli tellere yo iş bukur. Desep enlere mi yo sol yo gura kerdip. Şestere vermeyin gure kerdip. Ama az ay sereyim budup. Ama yani ay gure faili meçhulo. Yani sadece insan şun peynini diyen solunuyor onun. Ji bo hunermendên hevçaq her tişt dibe keraseta hunerê. Deniz Aktaşî difikire ku ji wan fotografên ku bavê wî ji sergoyan dane hev berhemeke hunerî pêk bîne. Perçeyên bîreweriya erdnigariyekê li hev dicivîne ku wek hebên hinarkê li her derê belav bûne. Bi alîkariya malbata xwe künyeya wan fotografan dinivîse û hemûyan bi hevre didirû. Ew fotografên ku tên bahev wateyeke pirçandî û pirrengî pêk dînin. Mağın fotoğrafı masinuma pisar kert. Pime toy kurumut kafte, çerpoş kurumut kafte. En kurumut fotoğrafı vir kerdin çöp. Vir kerdin ön çöpü en fotoğrafı yoğarat ama pisar kerdin. Disid tek ama ronayn. En fotoğraf belli zamana pey yo arşivim. En o arşiv yani çora ser, poncis ser, miyont yo arşivim. Manin sinema pisar kert. En fotoğrafı ma pime yavaş yavaş enin pisar kerdin erdin ke ma ez brayme vayme mayme yavaş yavaş maynin künyeyin tepiştin. Ün künye belli zamana pey madde yoçibi. Key ma yani key insan ma be. Teker insano mirdim ma yani cenim ma onun farklı yoçi maravatin. Yani mesela ki ki fotoğraf albüm ma oynay. Ma yoçi ona fark kert. Sadece fotoğrafım ma öyle kağıt miyont maçını kerdim. Brayme not kerdin, vayme not kerdin. Zaman apey ma oynay ki dünya kadar fotoğraf bir desmat. Ma çoğu ser yaklaşık en fotoğraf desmat. Ya این fotoğrafı belirli süre pey soru mahura persay. En soru sinema pisarbi. Devlet kurumu toy arşiv ama virbin çöp. Ya insan ma Kürdüp Ermeni farklı etnik coğrafyara insan bir fotoğrafım yont. Sorun sinema acaba en sebep verilen fotoğrafı virbi yoksa devlet kurumu yok belirli süre arşivi en vir kerdin çöp. Ma en soru manişe bonder. Ama yoçma bonder be en fotoğraf dünya kadar fotoğraf bir. Kurum bilmeyen arşiv her zaman vur bin çöp. Serencama wan fotografên hatî dîtin jî gelek dirêje. Piştî gelek hewldanan fotograf li pêşengeyekî têne bicihkirin. Bi saya wan pêşengehan em dibin şahid ku fotografên Deniz Aktaş dibin sebebê tesadüfên sêr û bîrêweriya vê xakê bi awayekî cuda ji nû ve dîzayn dike. Ma em fotoğrafı pîme navze dit ve maynin yo sergi bikir. Konjektür derbek müsait bayzamı 91-92. In sergi yo alternatif yo cad yo galeri dinib. İnsan Hakları Derneği va sergilemişken mava tamam keyma pirina karar üretip 91 sene navze dit mainin sergi kerdin. Az zaman az buçalak ama devamı neva ve şayb mağmay derbek. Ma ber pim aynı ber İnsan Hakları Derneği derbeket inin disi dronap. Dis hatta pey ora veje şi yemek verdi. Yemek pey oma çi insan hakları oma insan hakları ca dernek darmadağın onbazın toyun tepişt ber hapsane toyunuz kişti beyrat. Yo insan hakları ihlali bir böyle aroş. Pey ma ay fotoğrafı ay roja pey nişe binaun. Ma inen acaba sinema ma binaun. Arad des yeri ser
viret. Az in fotoğrafı hona pime vefat kerdi di serever. Di serever in mava hona yere mezun gureti manin senima ileride ma sergi bikir. Marava ki konjektür İstanbul derbek müsait bibse mani sergilemiştir. İsmar Mardin biyanlı bir Mardinit. Yok kısım ay fotoğrafına dehse parça fotoğrafı benim Mardin binanı sergilemiştir. Bu eret yoçuma fark kerdi. Gerçekten fotoğraf insan map verip yoçuma ravatin. Ay fotoğraf normal hayat mad insan zerem madıp. Yo say miyojenik verere viren ama ay fotoğraf yocat sergilenmiş bir ki anlamı daha da rın bir masamat. Ay mekan Alman karargahı. Alman karargahı normalde yok karargah askeri yok mekan. Normalde ay fotoğraf sinema yok alakalı veret. Ama ay mekan miyon yok oda. Ay odat insana kurberi rakotin yemek verdin. Yo sergi mekanın maveret sergilemiş kert. Anlamı daha da bir. Hatta sergi biyanel kapsamı miyont yo tane lajek veret dayza hudu. Ben dayzayım. Az şaşırmış bir senuma. İlk defa yo fotoğraf miyon yo aile biremiyon yo öyle ilişki kurmuş kert. Hunermendên hevçax bala xwe didin ser mijarên wek koçkirinê û veguherîna bajaran. Wekî berhema Ehmet Öğüt. Li Stenbolê piştî destpêkirina veguherîna bajêr, camerek bi tena serê xwe li hember xirakirina mala xwe serî hildide û nahêle mala wî bêxirakirin. Ehmet Öğüt jî ji bo wî heykeleke maket çêdike û wî şanas dike. Meseleyên wek koçkirin û veguherîna bajêr di bîra Deniz Aktaş de jî têra xwe zindîne. Em wan tehrîbat û xirabkirina proseya veguherînê di berhemên Deniz Aktaş de jî dibînin. Aktaş yek bi yek bandorên xirab ên van guherînan qeyd dike. Bonod med be senivaz pentür hem pentür hem huner hevçakrere çi aynı caon en huner hevçakret en pentürere hem psikolojik med hem şare en zaman en de devlet en zaman en resmi pentürere aynı hem psikolojik caon hem azinin pentürüt say may masenma giriş üretin deskura sen nakış kerdin ama ez ayızının çi pentür khud çi fırçarere ya hedi çi pentürü daskaninin en mara yo zovatin hem hedi ya çi ama hiperrealist yo resim pentürere en yo zo vision mutat şaristan mat teberd maunim bonum mat ama yo realist yo düşünce çün say toki bürokrasi yo kutu yani yo kutu bir bono istimat ama azabani on enen yo zorere az yo caon Deniz'in işlerinde şöyle bir şey görüyoruz. Deniz Aktaş de vedi binin. Zedetir li ser tekiliya insan û mekanan serê xwe deşîne. Di hinek berhemên xwe de insanan nabîne. Tenê mekanan dîzayn dike û wê demê jî di wan berheman de statûyeke civakî xuya dike. Cudahiyên çînên civakê û bürokrasî xuya dike. Gava mirov berhemên deniz bi senêfandineke yekpare binirxê û li bürokrasiyê binere wek hema, koç, aidiyet, tekiliya ekonomîk û tenêbûn li ber çavê mirov dikeve. Rewşa ku em jê re dibêjin bajar di nav xwe de gelek jiyan, siyaset û ekonomiyên cuda dihewîne. Di van berheman de em bi êşê dihisin. Mirov qêrîn û nerazîbûna zarokên koçber dibîne. Her wiha ez vê antagonîzmaya civakî ango nakokiya civakî dibînim. Wek mekanên gelekî nêzîkî hev xuya dikin. Dişibin hev. Lê gelek ji hev cuda ne jî. Bo nimûne yek ji wan mekanekî modern bê yê din gelekî paşdemayî ye û kevne. û li wan mekanan jî mirov dikarin jiyanekê ji xwe re ava bikin. Di berhemên deniz de mirov hem bürokrasiyê dibîne hem naverokeke helbestî. Bildiğimiz gibi çok lirik bir durum da görebiliyoruz. Ew
دنیای وەک شانتیەکە قەراسە یا ئینشاتێ دبینە. بالاوی لەسەر باژارانە. کو پشتی شەر و vێگوهرîna bajêr bi awayekî dibin xirbe û molozxane. Pirsa sereke ya vî hunermendî ev e. Ev bajarên xirbe dê çawa carekê din bi awayekî xweşik bên ava kirin. David Harley in Samet hem Türkiye'de hem Suriye'de in konferansı da. Seni var yo ma Şaristan muazin. Seni var ma yo zok maken. İn insanı ma seni var ma şun neve bono ma seni var ken. David Harley in konferansı yo var. Yani in Türkiye'de Bakure Kürdistan'ın Samet geçerli. Yani seni var yo ma devam Samet mavunun. David Harley'nin çözümü zav basit rere çözüm var. Enin şma xur rere des xurere hedi şmaşin piser bikir. Ne desto Avrupa ne de Amerika yo çözüm ne şmar. Şma desto xurere ya da meşt en çi kadın şer kadının. Ama şma meşt sadece şma belki Türkiye nimonen. Şma peyser onu şun göçken onu Suriye ya da Irak farklı konu yani unguret. Ama yo problem ist. Veret bono Şaristan'ın rıca Çinli nimona. Tesîra hunermendê Japonî Onkawara li ser berhemên Deniz Aktaş eşkere xuya dikin. Kawara heta mirina xwe her roj resmekî çêdike da ku ispat bike ew hin nemiriye. Navê wa resman resmên rojan e û her yek li ser fonekê yek reng e. Li ser wê tualê jî dîroka wê rojê bi destan nivîsiye. Şiklê nivîsa dîroka rojê li gor meziniya resmê, rengê wê û bûyerên xerîb ên wan rojan hatine dîzayn kirin. Di wan xebatan de bîrewerî û proseya guherînê balê dikêşe û li ber çavan e. Hunermendekî din jî Anselm Kiefer ê Alman e. Ku tesîreke mezin li ser hunermendiya Deniz Aktaş kiriye. Kiefer di berhemên xwe de behsa faşîzma Almanyayê û serdema Naziyan dike. Hesabê ji wan dipirse. Li şûna ku şopên raburdiyê tune bike, êrişê wê dike û dîrokê bi awayekî cuda vedijîne. Her wiha Kiefer di berhemên xwe yên eksperimental de hem proseya guherînê derdixe pêş, hem lêkolîneke dike derheqê bandora sürüştê li ser berhemên wê. Onun kavara yo zamanın rojin Çin tevşan. Ay rojin belegin tevşan. Ay beleg mar yo çivon. Yo roj yani yo roj masamat çıkan. Masamat çahant yo problem. Ayın pentur xut yüz Öner hevçak rerenin problem konu ama yo tarih masamat sinema rand. Türkiye yo sürü dünya kadar problem است. Her roj yo problem mav. Yüz yo yaşadığı şeristan xud enin yo tarih rere piser kon. Yani yo roj tarih rand. Ez ayrı referans xud aynı fotoğrafı pi xurerim sinema piserket ayrı yo kayıt belli ekmin tepiştin. Kifer ay dönemi serseraver Nazi şer Nazi kayıtın tepiştin. Enin kerdin yani pentur xurere siyah bir resmi siyah. Çünkü kayıt rere yoçim maravatin. En siyah. Ayspa ay fikri düşünce psikoloji ayspa xur resim xusamat kullanmış kan. Resimimiz zaten bir siyah. Spiçin. Eniz hem Şaristan xurere az destxugin mazyo şere var işte ama azinin yonu farklı bir cara gün axur referans gün ayın.